Serê Komkujiyê Kurdî em ê destpêka sala 1246 de destpêk yanî destpêka bêhukmê vê hikûmeteke çêbû li Iraqê bi komkujiyê rabûn ê birayê me Êzidiyê Kurd bûn Şingalê kirin. A ewil Lu'lu'a ew jî wek walî bû ji qibelê Memalîkan diviya ku bigê nêzîkî Ehedî Osmaniya wana hicûmî Şingalê kir. Di sala 1571 de Silêman Başa hakimê Mûsilê ji qibelê Osmaniya wî jî êrîşî Şingalê kir û gelek ji wan kuştin dor 1000 kesî ji Êzidî hatin kuştin. Di sala 1638 de Ehmed Başa ew jî ji waliyê Osmaniya bû li Mûsilê û hûn ê ana film hûn ê bibînin ser komkujiya Dêrsimê. Taban yanî komkujiya Dêrsimê di muxadaratê de li heqê nadê. Spasiya we dikim. Netewî û sembola jina nûjen ya Tirk. Nûçeya rojnamevan Hrant Dink li Tirkiyê û bi taybetî jî li derdorê dewletê deng veda. Berteka herî dijwar ji aliyê artêşê ve hate dayîn. Serfermandariya Artêşa Tirk di daxuyaniya çapemeniyê de wiha digot. Armanca wê çi dibe bila bibe, nîqaşkirina semboleke bi vî rengî feydeya wê ji aştiya civakî û yekitiya netewî re tune ye. Rojnamevan Hrant Dink roja 19 Çileya 2007 li Stenbolê hat kuştin. Her tim dihate gotin ku têkiliya kuştina Dink û diyarkirina nasnameya Sabiha Gökçen ku dihate veşartin bi hev re heye. Ev çalakiya me îro ji bo komkujiya Dêrsimê ye sala 1937 û em bêjin bîranîna wê 82 sal ser derbas dibe dewleta Tirkî milletê Dêrsimê giş kuştin, komkujî kirin, êk koçber bûn û qaidê şorişa Dêrsimê girtin, dûra birin îdamê û kirin. Tiştê ku min film didît ev tişkî dîrokî ye ji bo xatirê ku bigihê cîlên ê nih wek yanî xortên ê nih ku ji bîr nekin dîroka xwe bi Tirk çi kiriye ji Kurda di Kurdistana Bakur de. Tişkî dî jî min rind di film de min dît wek hikûmeta Tirkî bi emrê temenê kesan dilîst ji bo xeterê ku li gor qewanînê xwe bi we edam bike. Wek me dît Seyid Riza emrê 75 sal bû kir 58 sal. Layê wîna emrîna 17 sal bû zarok yanî kir 23 sal ji bo kare bi hukmê edamê bû. Dîsê siyasetek dijî ser Kurda tabiqan xwestin Kurda berra hev din. Ji ber wilo xwe nêzîkî êlên Kurdî kirin li aliyê Kemal Atatürk bisekinin ji bo xatirê Kurd nebin yek û tim şer nava hebin û ew tim serbest bi ser Kurda û Kurda qedayê li wan bikin. Di film dîsê min tişkî dî jî digava ew Sebîha dibêje Ermenî bû û Kemal Atatürk ew tebennî kir. Ew jî hedefek wî jê hebû. Sibê ev ana bibe dabita tiştek bi tiştên rabe dawî wê bêje ino avaya Ermenî bû û tadel Ermeniya jî kir, tadel Kurda jî kir, tadel yanî xwe jê paqij dikir. Di ixtiyalat jî min dîtin. Ev rojnamevana xaseten ew ê Ermenî çirê girasayî datayê. Hikûmeta Tirkiyê naxwaze ku rastayî bê gotin yanî ji ber wê jî ana gelek rojnamevan jî di hepsa de ne zindanê Tirkî de ne û ew ê rojnamevanê Ermenî jî kuştin û heta yanî çi kesê nivîskar bi tişkî rast bêje tişkî baş ji bo milet bê ji bo gel bêje hikûmeta Tirkiyê wa dikuje û ji wa xelas dibe. Spas.